Muzîkjenê Kurd gelekî, muzîkjenekî Kurd gelekî zîrek heye, xelkê Efrînê ye, ciwan e. Li bajarê Helebê ji dayik bûye, li wir mezin bûye. Li Opera Şamê jî muzîka Kurdî lê daye. Li wê operayê maestroyê orkestrayeke Kurdî ya mezin bû. Kî ye? Behcet Sirûr e. Apê wî Ferîd Sirûr e, folklorîstekî gelekî naskirî ye. Bavê wî jî Selah Sirûr e. Mirovekî hêja ye, li Heleb dimîne, ap li Îrlanda dimîne. Ew sala 2013 piştî ku şerê Sûriyê li bajarê Helebê dijwar dibe, Behcet û malbata xwe neçar dibin weke malbatên din yên Kurdên Efrînî ji Helebê derkevin berê xwe bidin Efrînê. Behcet Sirûr li Efrînê di gelek çalakî û ahengên hunerî de beşdar dibe. Piştî dagirkirina Efrînê di sala 2018 de ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve êdî careke din neçar dibe, yanî koçberiyeke duyem dest pê dike, vê carê ji Efrînê berê xwe didin Helebê. Di navbera salên 2018 û 2023 de jî peymangeheke taybet bi fêrkirina muzîkê li bajarê Heleb vedike, bi navê Peymangeha Sirûr ya Muzîkê li ser asta Sûrê jî gelek konsertên cuda pêşkêş dike. Niha li Hewlêrê ye, li vê derê li Hewlêrê jî Peymangeha Sirûr vekiriye. Yanî du şaxên peymangehê hene, yek li Helebê ye, yek jî li vê derê li Hewlêrê, li Hewlêrê nû vekiriye. Binêrin beşek ji wê orkestra ku li Dar Opera ya Şamê pêşkêş kiriye maestro ye, lê temaşe bikin. Ew dar opera Şamê bû. Xweş e mirov tiştekî wiha muzîka Kurdî, hunermendên Kurd li mezintirîn operaya Sûriyê li Şamê bibîne û Kurdek jî maestro be. Behcet Sirûr li stûdyo mîvanê min e. Behcet xêr hatî. Sax be mamoste. Tu baş î? Elhamdulillah. Ji Heleb hatî, nû hatî? Erê, teqrîben bî mehek. Mehek hatî ji Heleb. Kemtir teqrîben. Hîn bêhna Heleb û Şêx Mesûd û Efrînê tê. Xweş e Hewlêr? Taban xweş e. Ge ne xweş ba min nedihatin. Tu bi xerîbî nahesî yanî tu vê derê. Ebeden wek dibêjin wela wahid bilmîye yanî ez hatime bajarê xwe weke yanî. Cara yekemîn. Cara yekemîn ez têm erê. Hewlêr û Heleb dişibihin hev? Dişebihin hev ke mentiqe ke millet jî yanî yanî pê dihesê eno mujtemekî yek yanî ti ferq zêde tune ye bi ferq nîye. Xweş e hinek tiştê Heleb û Hewlêrê weke hev hene meselen. Qel'a Heleb heye, Qel'a Heleb Hewlêrê heye. Tamam, tamam. Qel'a Heleb û Qel'a Hewlêr pir dişebin hev. Taban Qel'a Hewlêrê tê bê çikê mestir e. Bes wê çarşiyê dûr Qel'a wê Weke Medîna Heleb. Wek Medîna Helebê, wek wek yanî bajarê Helebê bi şekil am yanî pir teşbîh hev dibin. Erê. Ke Hewlêr û Heleb. Behcet ka ji min re behs bike hûn çawa çûne Opera Şamê te ev orkestra bir wê derê we stranên Kurdî gotin? Bi Xwedê mamoste em 2018 teqrîben em wextê em ji bo çiber bîn ji Efrîn em çûn Heleb. Ez erifîm mamostekî Elomî ye navê xwe taban gelek spasî wî dikim mamoste Idrîs Murad. Erê birêkî wî em derbas bîn Operayê Şamê. Taban me pir berhem pir Kurdî me teqdîm kir li Şamê bîme ino ino kes li ser sehnayê meselen der operayê yan Dumar Seqafî yan mesrehê Qebeniyê Xan Esad Başa pir mesarihin hene me pir tiştin pêşkêş kirin li derê bi Kurdî bi taybet folklorid folklorî me yê Kurdî ke Efrîn ke Cezîrê wek meselen Stranid Nemir Bavê Selah Rehmetî, Cemîl Horo, Mihemed Elî Şakir Rehmetî, Mihemed Arif Cezrawî, Mehmûd Ezîz, Mamoste meselen mezin tiştî wan stranid wan me ser mesreh pir kêşker ke muzîk û ke bi awaz jî yanî erê. Û hew tişto jî yanî. Tiştek no cara li Sûriyê nebîye. Min jî Yani erê Kurdî tiştekî baş e tiştek yani pir zehmet bû. Hûn ji Heleb çûn hemû Kurd bûn yên ku bi te re li muzîkê didan? Ê bi xwedê wek dibên bi erebî dibêjin hebe hebe. Aha, Erê yek yek ez derbas bî Şamê bûm û me grûpên xwe çêkirin. Taban erê grûpên xwe ji Helebê me dibir Şamê. Silef orkestrayê azîfîne di orkestra yan orkestrayê Sûrî mesela Şamê bi me re alîkar dibin. Heta mesela fetrê tolê ber ez werim. Ereb in? Erê Ereb Sûrî ne erê Ereb in hemû mesela taifê Sûrî tê de hebîn. Yaş yaş me muhawele kir ortak ez muzîkvanê dixwe ez hemî bi Kurd bikim. Erê me muhawele dikir çi muzîkvan çi azif hene mesela li cem li Helebê mesela bizat li Helebê li Kobanê li Cezîrê hemû ê Helebê û Cezîrê bî mesela li Qamişlo Kî mesela azfê qanûnê bê, ke azfê mesela tembûrê bê, ke muez mesela muezîên musîqiyên hebin mesela li derveyî Sûriyeyê eger Kurd bin bi me re alîkarî dibin mesela em jî mesela stranên xwe yê Kurdî me tînin me belavkirê muzîkê me nû jê re çêdikin leno mesela heye mesela folklorî me heye stranên folklor hene bes ino kes tune bû ino bi rengek akademî mesela pêşkêş kiribê Yan meselen bi rengekî bi rengekî akademî meselen yozi kiribê heger firqen din meselen ezif kin yan kesin din meselen ezif kin. Ê me wê tiştî kir û elhamdulillah ji Xwedê re yanî Serkeftî bû. Serkeftî bû gelek xweş bû yanî carkê ez 2022 me çevbêrkek bi taybît min ji xwe re çêkir li Neqabet Fennanîn Mesrehê Neqabet Fennanîn li Heleb. Ji min re got taban gelek kêf xweş Hemû stranên Kurdî we digot. Erê hemû kes stranên Kurdî di nav erebî me digotin ji bo rê bû ji bo meselen mujtema meselen mîvanên me meselen ereb jî ê pir ereb jî dihatin meselen dixwestin ino bibînin ev muzîka Kurdî çawa ye meselen kes nebîstiye yanî cem û menzûrê wan jî meselen yanî nizanê ino Kurd ke Kurd ino muzîkvanin meselen mekin û mezin jî hene yanî min li niqabet fenerî me çêkir wê çoxê bi min re gotin ino çel sal in kes ser vî mesrehî Kurdî negotiye û kes newirê bigoto meselen wê çoxê ino tiştek pir xweş bû. Behcet behsa peymangeha xwe bike, meheda xwe bike, Mehed Sirûr li Helebê. Mamoste Mehed Sirûr 2018 wextê em ji Efrîn koçber bûn em çûn Helebê. Em sekir ez kî çi karî bikim me me peymangehek muzîkê pêşkêş kir, ava kir. Milet wê çaxê birçî bî, yanî birçîbûnê muzîk bî, reht bûbû ji wê fetrê herbê, ji wê mesela tiştî dîbî, rehtbûnê gelek dîbî. Fe bi şekilkî ne tebîî meselen zarokê dixwe yo meselen şewbid meselen li Heleb giştik dibezîn bo fêr bibin muzîkê xasan welatê me meselen esosî di nav Kurmancê de tembûr e yan baxleme ye saz e. Gelek wê çoxê meselen iqbal hebî li ser mehed û xasan mehedê yekem meselen ê ve vebûye dîsa li 2018 bedî vê meselê herbê dîsa mehedê me bî. Iqbalek pir mezin çêbî, solek du sê çor ortak fetrê toliyê meselen vê di salê toliyê ji zehmetî bihabûnê bihabûnê meselen heger olet bê heger emel şixul tune bê meselen milet çikê sivik bû yanî milet mecbûr bî ino sivik bû bes dîsa her berdewam dikir erê erê mehed li Heleb vekiriye erê. Yanî tu hem li vir Te li vir ava kir mehed? Min li vir derê jî nû ava kir mehed. Ez ne nebî teqrîben sê çar rojan li cadê Terbiyê hember Wezaretê Tenduristî li hember navendê Dilyar Music ê hew jî biraderê me Mihemed Bavê Rêzan. Ew jî Efrînî? Ew jî Efrînî ye. Ew jî Efrînî zîrek in di meseleyê hunerî de. Behcet, tê di wê mehedê de yan jî di wê peymangehê de xelkê fêrî çi bikî? Ez ê fêrê mesela olet di musîqî ke tembûr e olet di şekil am mesela şekil e kefet elet musîqî. Di çend oletan didî? Ez ez tembûr ezif dikim şekil kamil mesela tembûr e cumbuş e klarînet klarînet sol çi çike gîtarê kemanê ûdê lê didim yanî ez ne erê ez muhawele dikim ke di ocî beşê tewzî do yon tedwînê ez pir Tê de ez xwe re dikim. Yanî heyro meselen bajarê me bi hacetî insanekî mudewwin e, insanekî yanî mesela nivîskarek muzîkê gerek ne no ke azif hene yanî. Te zanî? Erê ez muhawele dikim. Tewzî musîqî. Erê aranje û tewzî musîqî. Nota û Erê. Ya ez dixwazim giştik bi hev re ez ew bikim. Behcet kêfxweş bûm û û. Bavê te silav dikim bi riya te û apê te Ferîd Sirûr hûn gelekî hêja ne û her serkeftî bî li vê derê û hêvî dikim keç û xortên me werin fêr bibin li cem te fêrî hunerê. Gelekî spas.